Kurdekî ji Dirbêsiyê sûretê nifûsa nasnameya bapîrê xwe ji me re şand. Navê bapîrê wî Îsa Mihemed Xelo ye, ji Dirbêsiyê, ji eşîreta Kîkan e, ji gundê Abû Ceradê ye. Ji xwe re lê binêrin. Rojbûna bapîrê wî sala 1872 yan de ye, yanî berî 148 salan, yanî berî ku kalkê Beşar el Esed ji dayik bibe, kalkê Beşar el Esed di sala 1875 an de ji dayik bûye, lê bapîrê vî hûn dibînin nêzik bikin navê wî Îsa Muhammed e, di ev nasnameya wî ye, di sala 1872 yan de ji dayik bûye, cihê dayikbûna wî jî gundekî Dirbêsiyê ye, ev arşîfek e yanî dîrokek e. Belê. Herwiha berî ku Komara Erebî ya Sûrî were avakirin ku di sala 1946 an de ji bin destê Fransiyan derkeve û bibe dewleteke serbixwe, ew hatiye hatiye dinyayê. Lê temaşe bikin e Cumhuriye Sûriye, Wezareta Daxiliyê yanî Komara Sûrî Wezareta Navxwe. Yanî Kurd berî avakirina Komara Sûrî û Partiya El Be'es xwediyê wê axê ne. Ev jî dokumenteke dîrokî ye. Nasnameya bapîrê wî Kurdê ji Dirbêsî ku dirêjiya wî jî hûn dimeyzînin 170 santême, rengê çavê wî heye, xana wî 14 ye. Navê bavê wî, navê dayika wî, gundê ku li çiyê bûye, Abûcerada ye, Dirbêsiyê ye û eşîreta Kîkan e, Simêlî ye û sala 1872 de ji xwe re lê temaşe bikin. Belê bawer dikim eger Serokê Sûriyê Beşar el Esed tarîxa eşîreta Kîkan, Milan û Berazan xwendibe wê ti caran negotiba ku Kurdên Sûriyê ji Tirkiyê hatine lê divê tarîxê bixwîne bizanibe Kurd li Sûriyê hene û me nasname nîşan da ku berî kalkê wî ji dayik bibe ew Kurdekî ji Dirbêsiyê di 1872 de ji dayik bûye. Ev jî belgeyeke dokumenteke tarîxî ye, dîrokî ye min xwest hûn bibînin.